پشتی ساڵەکە هشک و زوها لەسەر ئاستا پەیوەندیên ئالیên سیاسی yên Rojavayê Kurdistanê hêviyên başkirina pêwendiyan û pêkanîna yekrêziya siyasî di sala nû de meraqa xelkê Rojavayê Kurdistanê ye. Lê partiyên siyasî ne wek hev li vê mijarê temaşe dikin. Elî Şemdîn endamê Polîtbüroya Partiya Pêşverû û nûnerê wê partiyê li Başûrê Kurdistanê ji rûda wê re got derfet li pêş yekrêziyê heye, lê nabe tu alî jê were dûrxistin. 2023 em hêvî dikin got tevgera siyasî karibe yek deng bê yek rêz bê. Ew jîkî bi rastî eger temaşe bikin derfetek anha heye li ser erdê got Emerîka meşغûl bi yekrêziya Kurd li Rojava. Êma wekû hêzê tevgera siyasî bi giştî bê dûrxistin, bê ixsa hemû li dor mêzekê danîşin. Partiyên Encûmena Niştimaniya Kurd di vê derbarê de reş bînin wê bi fişarên navdewletî ve girê didin. Nawaf Reşîd endamê Polîtbüroya Partiya Yekîtiya Kurdistanî û endamê nûneratiya Enekesê li Başûrê Kurdistanê ji rûda wê re ew helwest derbirî. Ev muadela xurtbûn û lewaziyê nagihêjî çareseriyê. Ji ber ê xurt jî divê behesê ew dixisirê ew zirarê dibînê û ê lewaz jî divê bibînê zirarê dibînê bi yekrêzî. Heger em bigin vê astê wê baş bê. Ev jî em ê negin vê astê heger dext û fişarek li hêzên gewre û mezin wekû Amerîka û Ewropa li ser wan nebin. Lê partiyên Rêveberiya Xweser hevirkên xwe bi wê yekê tuhmetbar dikin ku ew li jêr bandora derveyî ne. Fethellah Hüseynî endamê Komîteya Navendî ya Partiya Çap û endamê nûneratiya Rêveberiya Xweser li Başûrê Kurdistanê ji rûda wê re behsa hokarên derveyî kir. Em nikarin xîtaba Kurdî vê wexta anê de bikne yek ji ber diyara ew partiyên siyasî ke Rojava dinarin wekû hedîqak xelfî lê dinarin xwe wekû şerîkê siyasî tê de nabînin û diyara gelek rêkeftinê wan jî gel Koalîsyona Erebî İslamî hene bo dijîkirtina projeya siyasî ke heye ew jî projeya Rêveberiya Xweser qenaatê me de gefên Tirkiye êrişên Tirkiye heya roja îro jî nehêşt helwestek siyasî Kurdî bi quwet beramberî dagerkiriya Tirkiye. Di sala 2022 de tu hevdîtin û danûstandin di navbera partiyên hevrik ên Rojavayê Kurdistanê de nehatin kirin. Rêkeftin û hevtêgihiştinên berî sala 2022 jî nehatin cîbcî kirin. Hüseyn Umer, Rûdaw.